Bavê Ronî. Meşa me îro ji bona êrişê dewleta dagirker li ser zarokê Til Rifetê li ser gelê me yê Rojava û ser gelê Rifetê wekî gazî Rojava parçekî ku laşê xwe danî. Em ti carî dev ji axa xwe bernadin û em ti carî nahêlin ku dewleta dagirker ku axa me min pêk bike. Û herê dawî jî bangawaziya me ji gelê me heye ku rabin serhildan û ciwanê me hene ku rabin serhildana parastina axa xwe bikin hemberî dewleta dagirker. Yani em hatine vê meşe ev de êrişên dagirkeriyê protesto bikin û ti cariyê me vê êrişê li ser axê xwe welatê xwe qebûl nakin û bila êrişê dagirker bizane eger lingekî me nebe bi lingê tine biçine şeva eger destekî me nebe bi destekî din de parçeyek canê me bi fedayê welat û gelê xwe dikin û ti carî dest ji xwe gelê xwe bernadin. Nîşana azadiyê li jêr, ala rûmetê li jêr, sûretên şehîda li jêr û bi yek dengî bi hev re bang kin. Bijî berxwedana Rojava! Yani em wek gaziyên şer, wek gaziyên berxwedana rûmetê em vê meşê ji bona komkujiya Til Rifat dewleta dagirker a Tirk di nav de bi dehan zarok yani di Til Rifatê de komkujî pêk anî. Wek dîsa jî ji bona berxwedana serê kaniyê me ev meş li dar xist. Bijî Serok Apo a na a a Apo a a a Apo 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 Apo. Îro Kurd, Ereb, Siryan, Ermen, Aşûr ji vê nîşana xwe dikin dibêjin. Qatil qatil Erdogan! Qatil qatil Erdogan! Ji bo raya giştî bi yekîtiya gelan em ê berxwedana rûmetê bilind bikin, dagirkeriya Tirk a faşîst li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê bi dawî bikin. Di êrişa ku neyê cotmê bi destê dewleta Tirk a faşîst û bi komên çeteyên ku pê ve girêdayî dest pê kirin, dagirkirina bajarên dîrokî Serê Kanê û Girê Spî du meha xwe têjî dike. Me bi sedan şehîd, gazî û birîndarên şer ji bo xaka xwe û gelê xwe biparêzin û berdelên pir giran dane. Her wiha li ser axa Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi deh hezaran kes koçber bûne. Li ser axa me faşîzm, qirkerî, metîngerî û dagirkeriyê ku tê kirin li ber çavê cîhanê qewimî û hîn jî didome. ونحن كشعوب شمال وشرق سوريا اتخذنا قرارنا بالعيش معا وآمنا بالأمة الديمقراطية كمشروع حل نعزز وحدتنا وقوتنا، وهذا يعطي قوة لسوريا وأبنائها. فالتضحيات الكبرى أتت من عوائل الشهداء وجرحى الحرب وعوائلهم وجميع المدنيون لتضحيات أبنائنا وبناتنا، خاصة في الحرب ضد داعش ومصر وتركيا ومرتزقتها. نحن شاهدون على هذه المقاومة التاريخية التي جرت على أرضنا، بالإضافة إلى أن المعاناة الكبرى كانت من نصيبنا، ويجب أن يقبل الجميع إرادتنا وتضحياتنا، ولن نقبل بأن يتم تجاهلها.